Piştî çar salan ji jiyana tevliheviya Kurdên Sûriyê, jina Kurd êdî bi sedema nexweşiya jiyanê gelek caran bi karên mêranî radibe, lê dîsa jî nazikî û mêyîna xwe ji dest nedaye. Di warê hunera şêwekarî de jî tiliya keça rojavayî di nava tabloya hunerê de jî maye. Li Hewlêrê jî beriya çend rojan du hunermendên keçên Qamişlo bi hunera xwe û bi hestên xwe yên nazik êşên kurdiyên vê dawiyê dane nîşandan. Mujtema de me êş gelek dîtiye yanî heta em gihane vê bi şekil am em heme êşane Kurd kamil em êşane. Ev mujtema teqebûlê dike hinek em mujtema ne me teqebûl nakin bes em dixwazin vê nezrê bixeyrin inşallah. Ev tabla ku em çêkirî ser êşa Şingalê bû. Şingal wexta şewitî û êş dît û bi nefsil weqt Kobanê jê re daet kir. Êşa we her dika yek bû. Me çavê me hemû tişa hêsir bûn û xwîn bûn. Me ser wa dirjand. Nefsil weqt te jî DAIŞ tehde gelek li me kir. Ev tabloya han li ser Kobaniyê ye. Tu bala xwe bide rengam çi reng tê distemal kirin. Tu lê biner erê rengê min kirî rengê tu bê nêzîkî agir rengê xwînê bi rengê gula jî dayê. Yanî erê tehdil Kobaniyê hat Kurd em kes lê wetahekî nexweş bû bes yanî weke îzdîhar têke waqeyê Kurdî de di mantiqê tevî de tevî alemê de çika wetahê Kobaniyê de. Li aliyekê din çavdêrên Rojava dibînin ku keça Kurd ji karê nav malê heta biyê meydana şer cihê xwe dagirtiye. Ez xerîb jî nabînim. Bi rastî du keça îro pêşangehekî hunerî li dar xistine li vê li Hewlêra paytext. Li awayekî dî meriv meyzenê ser jina Kurd ne tiştekî biyanî ye û xerîb e yan jî ji ber jina Kurd îro bi tena xwe Efsanên efsanên lehengî jî li dar dixe mîna li Kobanê bê wela ji li Şingalê bê heta li hemû deverên Kurdistanê bi tevayî îro şerê terorê dike. Tevî hemû astengiyên civakî û tevî hemû şerê ku li welatê Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê derbas dibe û tevî hemû penaberî û jiyana derbederiyê, hîn jî hunermendên Kurd yan jî keçên Kurd dixwazin bidin xuyakirin ku heta niha jî li ser karê xwe berdewam in belkî bi awakî bêtir û berferehtir jî. Ahîn û Nalîn jî du keçên Kurd xwestin bi hestên xwe yên nazik û keçanî û jinanî êş û derdên Kurda ji Kobaniyê heta Şingalê bi riya vê pêşangehê bidin xuyanîkirin û heta niha jî hunera Kurdî berdewam dimîne. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr.